یەکێتیە ئەوڕۆپا ڕۆژە یەکشەمێ بنچاوکردنا ئەکادمیسیۆنên ku belgeya rexnekirina êrişên dewleta Tirkî li ser bajarên Bakurê Kurdistanê imzekirîn hate şermezarkirin. Berdevkê karê derve yê Yekîtiya Ewropayê got gavên li dijî akademisyonên Tirkî ên belgeya derbarê bûyerên Rojhilatê Başûrê Tirkiye de imzekirin cihê dilgiraniyekî mezin e. Ew êdî nema girtîne lê her gavê li hemberî wa tê bikaranîn. Roja înê polîsên Tirkî dora ejde akademisyonên ku belgeya li hemberî êrişên Artêşa Tirkî li ser Rojhilatê Başûr imze kiribûn binçavkirin û bi vê yekê wan nîşan da ku metirsî li ser azadiya nêrînê li Tirkiye heye. Kesên binçavkirî rojekê radestî berpirsînê hatibûn û şûn de serbest hatin berdan. Li gorî AFB berdevkê karên derve yê Yekîtiya Ewropa her wiha got em şermezarkirina xwe ji hemû kiryarên teror diyar dikin. Em carek din dibêjin ku girîng e şer li dijî terorê li gor zagonên navnetewî pêk werin û rêzgirî ji wan re nîşan bide. Di nav de mafên mirovan û zagonan û mirovahiyê. û wiha doman giringiya azadiya ramanê li gorî pêvanên polîtîkî ê Kopenhagenên werin parastin û çi kiryarê metirsî li dijî wê newên karanîn. Çalakvanên Kurd dibêjin ku di encama êrişê tund de ê dewleta Tirkî bi dehan sivîlan jiyana xwe ji dest da û bû mijarek sereke di rojava Tirkî de û li hemberî wê akademisyona belgeya bi navê Em nabin beşek ji vê tewanê imze kiribûn.